Helbet rewşa xwendinê wekî Herêma Kurdistanê hemî ye. Ev rewşa her rewşeke bêdeng e. Evî jî ekîd dê dê reng vedana xwe hebitin di mohîka salê ku rêjît me dê êne xwarê. Çunkî ev serûberê nûke xwendin tê de dibûritin serûberekê ne ne li wî astî ye ku ne li astê tumuhê ye. Kêmbûna koronayê yanî bijîn rê tûşbûyê di koronayê helbet yanî Kêmbûna têkeliyê dê eva he kêm bîtin. Lê em şên bêjin jî kêmbûna vê rêja he zivrêtin bo gelek egerê dî bo nimûne xelkek naçitin êdî nûke biçite taqîgeha taybetî heger em bijîn taqîgehê tê ehlî ji ber nebûna pareyê yan jî nebûna mûça her babetekî dî bîtin. Ekîd evê jî mifayên xwe hene ku ev hin têkeliya hene bîtin bes berawerd wê jî Zerareke mezin prosa xwendinê dikevîtin. Çunke tiştekî nîbîtin û her dîsan em bila em rastgû jî bîn ku xelkekî li wî astê rewşenbîriyê bilind nîne teamuleke dirist li gel vê xwendina onlaynê biketin. Helbet dê di mohîkê bînî netaîcê di xwendinê dê gelek dilawaz bin. Ji ber vê çendê tiviya bitin layenê peywendîdar lijna bilind digel bijîn munezematê yê cîhanî çareyekê bo vê xwendinê bête dîtin li alemê hemiyê bi taybetî em bijîn li Kurdistanê ku hindek hilûlê dî an jî hindek bedaîlê dî hebin.